Şehîd rêberê têkoşîna me ne, sax in û ti carî namirin. Zimanê Kurdî hebûna jiyana me ye. Ez mamoste Felek Îsa me ji Mucemaat Tirbespiyê. Roja cejna zimanê li we hemû wa pîroz dikim. Ez bi hêvî me hemû rojê me halo xweşî û cejn bin. Û ji bo bi taybet zimanê me zimanê Kurdî ez bi hêvî me her kes zimanê xwe xwedî derkevê û bi taybet li dibistanê me xwestekeke min ji malbata heye. Got Kurdiya xwe ve bêhtir asê bin, bêhtir werine girêdan. Gelek guhertin çêbû ev salê dawî ji aliyê ziman ve bi taybet. Em bi hêvî ne bêhtir yanî werê parastin ji hemû aliya ve û ji hemû saziya ve ne bes saziya perwerdê. Taban saziya perwerdê ew ya bingihîn e ji bo parastina wî zimanî. Kêfxweşiyeke mezin li cem her kesî çêbû yanî zimanê dayikê her Ti daîmen dema tu bi zimanê xwe diaxivê rehetiyeke nefsî di hundirê mirov de çêdibe. Em bi hêvî ne her kes zimanê xwe ji bîr neke û serkeftin ji bo hemû. Gel û pêkhatiyên ku jiyan dikin vê derê tine bikin. Em deyndarê serokatiyê ne. Ji ber ku bi saya fikr û felsefa serokatî îro em em vê şahiyê li dar dixin. Em dîsa li tevahî gelê xwe em pîroz dikin vê rojê û em bê serkeftin ji bo hemû hevalan. Şahiya dîrokê de zimana zimanê me were pişaftin û were helandin. Lê bi saya dayikê di serî de û bi saya vî gelê berxwedêr ku Di dirêjahiya dîrokê de ev ziman hat parastin. Ez mamoste Yasmîn Hesen rêveberiya Dibistana Cahîda Ronak im. Em weke rêveberî îro em kêfxweşiya xwe din xuya kirin bi hatina we ser çava we hatin. Li vir em pîrozahiyê didin hemû miletên cîhanê îro ew weka roja zimanê dayikê 21 Sibatê û tevahî cîhan tevahî û bi taybet tibê zimanê me Kurdî jî îro weka ziman ew jî zimanekî ji nav zimanê cîhanê de em pîrozahiyê didine hemû miletê me Kurdî. Ji bo cejna vê roja zimanê cîhanê. Zimanê kurdî ew taca me ye, zimanê kurdî ew rewşa me ye, şêrîn û xweş ber dilê me ye. Zimanê kurdî hebûna me ye, em ê tim hebin heta heye, dev ji cîhan, dev ji derdê gelan, dev ji xap û derewan. Dev ji tiştên arzan berdin û bese razan tenê bidin tu ziman. Rojavaya dil, dil ji bo te bûne gul, ji bo te dide bi milyonan dil, êdî nema xem û kul.